Cîhat Ekrem muxlisê gumrigê ji Dêrikê li gel min e. Kek Cîhat dema te baş be, bi xêr hatî. Çi birî? Serçava, serçava. Serçavê te Ez ji Hesekê bi eslê xwe bes el Dêrikê rûniştim. Aha, tu li Dêrikê. Tu niha li Dêrikê. Cinsiya Dêrikê sindî. Walla? He, serçava. Baş e. Baş e, baş e Dêrikiyan tu qebûl kirin. Gerek tu bibî koçer êdî. Yanî gerek te bikin koçer yanî. Tu ne mexerbî yanî. Tu koçer êdî. Serçavê. Birayê Cîhat niha çi biryar hene? Çi çi biryar ji bo deriyê Sêmalka hatine standin? Xwedê biryara yanî biryar a berî gişî firoqatê ê gumrikê ji beriya ana û ana û berê gelek firoqat hene. Aha. Erqam xeyalê ne. Birisbê ji gumrikê re. Yanî berê şînayî û fêkî wan li cime bi 8 dolara bû seyare bi tevayî 150 heta 200 dolar dixwar. Ana 3000 dolar dixwar. Em ê bînin ser pêlava. Pêlav ehziyê yanî. Ehziyê bi 90 dolarî bû li cime, ana bûyî bi tona wê bi 90 dolarî bû, ana bûyî bi 3000 dolar. Ji 90 dolarî bûye 3000 dolar yanî ferqeke gelekî cuda bûneke gelekî mezin heye. Elbîsê elbîsê jî ew jî di hudûdê notî heta 100 120 bû ew jî bûyî 4000 dolar yanî furuqatin erqam xeyalî ne. Serê her tonekî. Serê her tonekî. Her tonekî. Her tonek. Ji xêrî wilo jî yanî em dihisin astengî ji mir çêdibin. Lîst pêş sêmal karin. Nana te teqala ew remah me remah kir nizanim. Li cime li cime li sêmalka qumaş me neandin. Li sêmalka tenê me neandine. Em di wêneya xîka beyanekê ji mer werînin ji bo em zanibin bê ka meabirê din mesmûh in çima ama dibê em nizan herin Şamê muracaa Şamê bikin. Baş e niha çi sêm yanî çi ji Başûrê Kurdistanê derbas dibe bi rêya Sêmalka? Derbas dibe hemû tişt derbas dibe bes şehn ehlî erzaq qut kirine dibe memnû e veya. Aha. Taban dibe li meqabirê me kişa memnû e. Li gumrigên din, li deriyên din, li deriyê din jî qedexe ne. Xwarine, vexwarine. Bes me pirsî ana tiştin din hene hava kek dilbixwîn min e. Çi hene? Wek ana ey me seyarak ji Sêmalka derkeve dire Helebê. Belê. Yani em pênc rojan pêv dimînin. Berê berê yani muşekel me di seyare sê seyare muşekel me xelas dikirin nefsa rojê de. Ana em her seyarak muşekel em pênc roja heta heftîken pêv dimînin. Aha. Baş e niha madeyên xwarinê birince, şekir e, riz yanî çi dibêjin ev tiştê xwarinê ne rûn e, zeyt e ev edî ji başûr derbas dibe. Mesmûhin bes ille mesmûhin ille tiştekî heye li vê de ana çi heye wekaletê hesrî hene wek bêpsî birincin hene Mehmûd niza îla axirî gelek bend ji mer şandin got vana çênabûn xilas kin evana wekaletê wanî hesrî hene. Me got xelas temam mişkile tune ye. Bes nuqtak din heye kek Dilbixwîn. Çi ye? A din va yanî seyarak ji Rojava derdikeve dire Helebê ew seyare bizzat wê gelkî yanî az dikin dadixin û kertonê fehs dikin. Yanî ana pêlav yanî nefsa kûdê û nefsa meblexê 4000 dolar bes divê divê kamil markata deyne. Yaxî 30 40 marke mir hatine. Tu wilo midaxilî midaxilîn tu midarqilîne. Çima teyib li ber Cerablus tu vî karî nake? Dibê ne em li Cerabsê jî dikin. Baş e. Cerabs nefsa seyara me dirê diriya Tirkarê ev ad jî jêr çênabe. Bes ê ê Rojava. Yani ji Rojava derdikeve. Aha deqakê. Li ku derê kontrol dibin kek Cîhat? Li li Minbic di orta Minbic û Reqa wan de dabta wan heye. Aha. Baş e. Dema ku hûn ez tenê dixwazim vê baş bizanim. Tu muxlis cum gumrigî yan cumrigî tu baş zanî. Muxlis gumrigî he. Erê. Niha ev ji Sêmalka derdikevin derbas dibin. Sêmalka pro van tiştan ji we dixwaze yan jî aliyê din aliyê hikûmet lê ye. Ê ne ana hikûmet demic bûyî bi hev re ye ê hikûmet ev vî tiştî dixwaze. Hikûmeta Baş e îdara berê ya Sêmalka hûn pê re neaxifin tiştekî nabêje li ser vê meseleyê. Berê çawa îro dîsa em rûniştin û sibe jî rûniştname mihafizeyê Hesekê rê şandî dûme ji bo vî tiştî. Û nuqtayek din jî heye kak Dilbixwîn. Berî ana me bidaet di riya Sêmalka re anî wextê heval me li ser gumrikê bûn. Ew dibêjin dibê em îtîrafê vê bidaetê nakin, vê gumrikê nakin yanî. Dibê divê hûn bên teswiyê çêkin me re. Bid'ata berê di mexzûnê di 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 mexazina de li cim alemê li cim ticarayê. Aha. He dibê çê nabûnê bid'atê bibin Şamê ya hûnê gumrik bikin ji niv re gumrik bikin yanî gumrikek di bidin. Gumrika wan li ku derê ye? Ya hikûmetê li Minbicê ye? Li Minbicê heye. Na dibêne dikar dikare bên Sêmalka gumrik bike, dikare bîn li Minbicê mişkile tune ye. Baş tê li Sêmalka tê li Sêmalka li cem kê gumrik bike? Li cem hevalan, rêveberiya xweser yan li cem hikûmetê? Na li cem hikûmetê. A yanî niha li Sêmalka gumrika hikûmetê heye û gumrika rêveberiyê heye yan jî yek gumrik e? Na her du yek gumrik in, her du yek gumrik in. Bes qeraratê ê ê hikûmetê xwe piçkî tecîz tê de heye. Yanî nizane rutînek tecîz e em em yanî em gelkî jê aciz in. Baş e. Xêrî wek mişter got furuqatê gumrikê, furuqatê erqamên xeyalî ne. Ji 90 dolarî 4000 dolar, 120 dolara 3000 dolar gelek e. Biryarên gumrigê ji Şamê tên yan ji Qamişlo? Şamê tên. Şamê tên. Aha. Baş e. Yani piştî vê biryara nû yan jî vê gumriga zêde ku tu dibêjî ji 90 dolar bûye 3000 4000 dolar gelek e. Bazar wek çû yani hatina tiştan wek berê tesîr lê kiriye yani hudûd baş kar dike, derî baş kar dike. Walla kar dike bes karkî piçkî sivik bûye. Min bihîst ku caw jî qedexe kirine, qumaş. Erê qumaş qedexe kirin, me pirsîn me abirê din got na cime mesmûh e, werînin, çiqas e cimo hev werînin. Aha. Tenê ev derî heye, ne di navbera vir û wir de. Deriyekî din heye. Hûn karin muracaa Şamê bikin û ji bo mesela qumaş û muracaa Şamê bikin, belkî îhtîmal heye dîsa vegerînin. Piştî vê gumrigê li sûkê yanî bazar biha bûye yan wek xwe maye? Na na buha bûye. Mane şînayî berê bi 200 300 dolarî bû serê seherê kamil. Ana 36 ton bû. Ana bûyî 3000 dolar gelek yani gelek furuqat çêbûne. Ê hûn ê çi bikin yanî hûn difikirin çi bikin? Hûn ê parêzgar bibînin, muhafiz bibînin? Muhafiz şandî dûme sibe Ger şebab in ê muxelisîn tev di ew ticar jî ê Qamişlo ê Dêrikê tevayî Hesekê wê herin cim muhafiz. Teamula ew ê çawa ye kek Cîhat berpirsên hikûmetê yên ku li Sêmalka ne? Teamula wan me re bes rotîn a ewraq yanî yanî wereqiyata gelkî dixwazin û em ji wan diqedimînin bes tiştin hene nayê qedimandin yanî wek menşe ma menşe wan hene Carna mesela dibe ka ed hesana dibe îranî bi ana cimo elwê heyî ne baqlê me elwê. Rast e erê. Şebab ji wê de dikerin dibe ka menşe ê bîn. Ê menşe li elwê tune yî. Li Kurdistanê elwê heyî jê dikerin bacan be, fêkî be, şînayî be. Rast e. Weke sûq li hal jê re dibêjin cem. Ê menşe ê bîn. Ê menşe li elwê tune yî. Ê ev bû tecîz yani ne nema karibîn. Ê baş e alî din nikarin alîkarê we bikin rêveberî berpirsyarên rêveberî yên ku li Sêmalka ne. Walla ew jî alîkariyê dikin bes yanî tiştin hene cana jê yanî hew zêdî zêdî wan kam nebe yanî alîkariyê mer dikin. Wê demê niha berî gişî yanî metalibê me hebin em dirin cim heval em dirin cim rêveberiya xwe em dirin cim wan ew ca ji wan xwazin. Mektebê rê mektebê rêveberî û ê hikûmetê li cem hev in yan jî di yek odê de ne çawa ye? Bi hev re ne yanî cim hev in bi hev re ne. Aha. Lê çend muwezefê hikûmetê li Sêmalka ne? Qet xuya ye? Şeş heft heba heta deh heba henin. Teqrîben tişkîlon. De hêvî dikim hûn çûne cem parêzgar Nuredîn Ehmed. Parêzgar mirovekî baş e. Alîkar e, alîkariya we bike û vê pirsgirêkê jî çareser bikin. Yani ev gumriga zêde zerarê digihîne xelkê. Em bigin helekê inşallah. Gelekî spas mala te ava. Serçava. Cîhad Ekrem Muxlisê Gumrigê ku bi xwe xelkê Hesekê ye heqê te nexwim lê ji Dêrikê li gel min. Serçava. Serçava.